Bû demê çendîn salan e xebata rizgarîxwaza gelê Kurd dijî dijmin û sitemkaran li Başûrê Kurdistanê berdewam e û bi hezaran kes bûyne qurbanî û bi dehan mergesat û nexweşî bi serê gelê Kurd hatîne. Armanc ji vê xebat û berxwedanê destveînana mafên rewayên gelê Kurd e û her li destpêka şoreşên Êglîdîf Êkê û Tanûke Êketî Nîştîmanî Kurdistan û her li destpêka damezrandina wê xebat û şoreşgêrane pêxemet destveînana mafên rewayên gelê Kurd xebat kiriye û niha jî di ser xebata xwe ya siyasî berdewam e ji bo çarenivîsê gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê. Lê li vê dawiyê piştî peydabûna pêşhatên siyasî û aborî li herêmê û peydabûna nakokiyên siyasî li dor çend pirsên destnîşankirî taybet pirsa îklayîkirina serokatiya herêmê û nekarekirina karê Perlemanê Kurdistanê û îflancbûna wî û çendîn babetên dî dem bo demî berpirsên bilindên Partî Demokratî Kurdistan bi daxuyaniyên xwe yên rojnamevanî bi behaneya xwe qurtalkirinê ji berpirsayetiya qeyrana û pêşhat û aloziyan hember welatiyan layenên dî yên siyasî tometbar dikin taybet Êketî û Goran ku dijî referandûma serbexweyê ne û kar dikin bo cudabûnê û peydakirina du îdariyê li herêmê û jimareka çavdêrên siyasî û berpirsên her du aliyan Êketî û Goran dibêjin ev e daxuyaniye her li binyat da çi binema bû nînin û tinê mizayedeyên siyasî ne bo peydakirina raya giştî bo çend pirsên dî û berjewendên hizbî û beriya çend rojan jî û daxuyaniyeka taybet da bo kanalekê ser Partî Demokratî Kurdistan ve Elî Ewnî endamê serkirdayetiya partî û berpirsê Leqê Şixan gotbû ku Êketî Niştîmanî Kurdistan di gel da bi zeva Goran çendîn kombûn kirîne û dîvçûna rewşa aboriyê û darayiya parêzgeha Silêmaniyê û dahatê wê kiriye ka dê şên xwe bikine îdareka cuda ji herêmê û Elî Ewnî dibêjît Êketî û Goran bo vê babetî daxwaz ji Îranê jî kiriye harîkariya wan biket lê Îran razî nebûbû. Şilayê xwe ve berpirsên Êketî û Goran axiftinên Elî Ewnî bi bê binema dizanin û dibêjin daxuyaniyên neberpirsan e û dîrin ji rastiyê û red dikin û van cûra daxuyaniya bi mizayedeya siyasî wesif dikin ji bo veşartina kêmasiyên xwe hember xelkê. Herwesa mijîlkirina xelkê ye da ku qeyran û pêşhatên niha jî bîr bikin. Ev e li demekî de ye çendîn caran berpirsên Êketî Niştîmanî Kurdistan ragihandîne ku Êketî dijî du îdareyî ye li herêmê û nabît du îdareyî careka dî dubare biteve. Û derbarey referandûmê jî Êketî Niştîmanî Kurdistan digel referandûmê ye û serbexwe ye û êk ji dirûşmên wê ye her ji destpêka dirustbûna wê mafê çarenivîsê gelê Kurd e. Lê piştî peydabûna demekê guncayî û çareserkirina kêşe û qeyrana niha û êk dengbûna hemî aliyên siyasî yên herêmê û hemî pêk ve kar bikin ji bo serbexweya gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê û di binyat de Êketî Niştîmanî Kurdistan bernameyê wê yê siyasî ew e da ku kêl ser mafên gelê Kurd biket û kar biket pê xemet avedaniya berdewam.